Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimênin. Bi aramî û bi aşîtî û bi silametî bimînin înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Xwedê hevalê we bî, Xwedê bi we re bî. Xwedê kêmasiyê me we teva efû bikî înşellah. Em lêbihûrtina xwe ji Rebbê xwe dixwazin. Ya Îlah ya Rebbil Alemîn vê êvara hay Remezanê çiqa xêr û xweşî ki kebî tu bikî nesîbê me, tu duayê me qebûl bikî, tu bi hurmet û bereketa vê heyva hay pîroz kî, tu huzûr, selametiyê, tirhetiyê bidî me. Hewza me bikî ji şerê zalima, şerê baxida, şerê hesûda, ji şerê neqenca, ji kulê musîbet û afat û belayê madî ê manewî ên pêzanin ên pênizanin ê tê dîtin ê nayê dîtin. Ya Rabbî tu qadirê her tiştî ya. Tişik ji ber te nayê veşardin ya Rabbî, tişikî ji ber te nayê hilandin. Tu mezin î, tu xwediyê ezametê ya, tu xwediyê kerametê ya. Lutf û kerema te, ef û îhsana te gelek e. Em dixwazin tu bi wê lutf û îhsan û kerema xwe bi me re bikî. Tu hewza me, ehlê me, zarokê me, bajar û welatê me Tu bikî Ya Rebî kîjan xêrê di heqê me de tu wê bikî, tu riya heq şanî me bidî, tu me bikî tabê heqiyê. Tu batilî jî şanî me bidî, tu me ji batiliyê dûr bikî. Vê êvara ha nayê melûm ya Rebî çiqa qincekî te ku ser wecê erdê dua dikî destê xwe li ber te dibekî. Tu duayê me bikî nav duayê wî, tu duayê wî bikî nav duayê me. Ji te ve melûma kêmasiyê me gelekî hene. Gelekî gunehkar in, em feqîr in, em jar in, em neçar in. Çara me îltîca bal te ve ya, em bal te ve îltîca dikin. Em bi dergahê te zar zar dikin. Ya Werê rehmê tu me hidayet û mexfîret bikî, tu hefza me bikî ji şerê fitna vî zemanî, tu hefza zarokê me bikî şerê fitna vî zemanî, tu hefza memleket û beledê me bikî ji fitna vî zemanî, ji fitna siyaseta vî zemanî, ji şerê Zalima şerê Xwedê nenasa, şerê xwe nasa. Amîn welhemdulillahî Rebbil alemîn. Guhdarên hêja, mijara me îşev di heqê fitra de ye, fitra zekatê. Mezênin heçî îslamiyetiya her tiştê wêna armanca wekevîtiya însanî ye. Di îslamiyetiyê de yanî ku dibêjin tebeqa binî, tebeqa serî, alt tebeqa üst tebeqa. Tiştekî wilo tune bî. Ez dixwazim hûn vê jî bawer bikin eger alema îslamê eger alema îslamê exlaq û terbiya îslamiyetî pêk bênî, Di kaînatê de nexweşî çênabîn. Nuqtekin xwîna însana narşî. Ti zarok sêwî namênin, ti jinê ciwan jî bî namînin. Sebebê fitna dinyayê hemû çiya destpêkê de Sextekariya dînê îslamî ye ku hinek însan li ser navê vî dînî bazirganiyê dikin, kevneşoniyê dikin, Ser navê dîn hîla dikin, qetilama dikin, wêrana dikin, talana dikin, welata dagirin. Zanê hemû sebebê nexweşiya dinyayê ev e. Belê. Yanî eger exlaqê îslametî hatiba ne jiyankirin, ev herbê ha ku çêdibûn di dinyayê de hîç çênedibûn. Yanî tu kîjan emrê Xwedê meyzênî, tu dimeyzênî merovantî îslamiyet dikî hedef. Merovantiyê. Têkiliyê navbeyna însana, însana bi hevdû ve girêdî, bi feqîrî, bi dolemendî zanê. Tebeqa jor û jêr, tebeqa navê tune bin. Her însan wek hevdû bin. Ev jî bi çi çêdibî? Mîsal yanî Xwedê Teala emrî dolemenda kirê ku zekatê bidin. Fitrê bidin. Zekatê bidin lewra Xwedê Teala nesîbê feqîra qismek jê daye zengîna. Zengîn wî nesîbê feqîra li wa vegerênin, çavê feqîra di malê wa de namênî. Ê ku çavê feqîra di malê zengîna de nemeyînî wê çi bî? Yanî ku dibêjin emperyalîzm, kapîtalîzm êdî di navê kapîtalîzmê, emperyalîzmê tiştek namênî dinyayê de. Kapîtalîzm wê êdî îflas bikî. Wê çi bi ser kevî? Însaniyet, merovantî wê bi ser kevî. Her kes zekatê xwe, fitrê xwe, xêrê xwe weke Xwedê Teala emir kirî, Resûlê Xwedê emir kirî zanê. Pêk bînî vî emrê Xwedê ji xeynî wê nacî kê. Mesela însanê me ya ez dimeyîzênim nikarin cileke pak li xwe kin dibê neme çine umrê. Ya tu çi ji umrê fêm dikî? Em ê çine hecê. Mezin hec çi ya? Hec salê carekê li ser mêrkê musluman ferz e ku herî li wê derê xwe bi muslimana bidî naskirin, civaka muslimana nas bikî, pirsgirêkê xwe, welatê xwe, pirsgirêkê civaka xwe bi alema îslama xerîb ve bidî naskirin. Û pirsgirêkê alema jî ke alema îslamê nas bikî bi hevdû re alema îslamê li pirsgirêkê hevdû bigerin û çareser bikin. Armanca hecê ev a. Zanê. Armanca hecê ev a. Wekî jî tiranê a wela çûm dora kevir geram ez bûm hecî. Kore xwe naspêrî dest delîlan ebla çikî tewafê nabînî kerî reş. Nabînî e. Bi zêdikî ji qenca remz û naz û xenca qedrê gula çi zanî kelbe ji vê kera reş. Zanî. Hewqa pera ji bo çi dî? Ji bo xelk bibêjin Hecî Ehmed. Hecî Hesen Hecî. Kuro law xwe li ser o. Bêjne te Hecî Ehmed çi ya û bêjne te bê Ehmed çi ya. Ber Ehmedeke xweşik bi te vekin çêtir e ji wî navê bi darwînî bi sextekarîkî. Yanî çûna hecê fezîleteke mezin e tu armanca wê hedefê wê nas bikî. Gotin di welatê me yê dibê filan kesê ya na kêr çû hecê cûzan vegeriha. Zanî. Ez hatime vî emrî milyona însan min dîtine çûne hecê, min nedîtiye yekî gotiye wela ez û yekî muslumanekî hindî me hevdu nas kir. Min pirsgirêka welatê xwe ji Hindistanê re got, min ji Endoneziyê re got. Wela min li hecê ev pirsgirêka Endoneziya min fehm kir. Ji hecê min ev pirsgirêka Mîsal Bangladeş pirsgirêka hal û heya Hecacê Bangladeşê ev pirsgirêk ji min re got. Yaxwe jî ez çûma hecê min bi muslimanê Pakistanê re ticaretîkek riya ticarekîtikê min dît. Yaxut min riya ticaretîkê dawa ya jî min ji wan stand. Yekî ji armanca hecê ew e ku herin musliman bi hevdû re Riyê tîcaretê şanî hevdu bidin, ji hevdu kar bikin, berjewendiyê hevdu bistînin. Weseyda. Veca yek ji va emr û emrê Xwedê ê dînî. Yek jê jî dana fitrê ye. Fitr çi ye ez ê ji we re bêjim. Weke me gotî zekat, fitr. Rojî îbadeteke bedenî ye. Rojî îbadeteke bedenî ye. Di dawiya wê de Xwedê Teala emir dikî bi îbadeteke malî. Yanî îbadetê ku hene hin siyasî ne. Hin malî ne, hin bedenî ne, hinek jê hem malî ne, hem bedenî ne, hem siyasî ne. Îbadeta siyasî û malî û bedenî kîjan e? Weke hecê ye. Îbadeta malî kîjan e? Dana zekatê ye. Îbadeta bedenî kîjan e? Limêj e. Îca di limêjê de mesela limêja îna hem îbadeteke bedenî ye hem îbadeteke siyasî ye. Siyasî ye. Pirsgirêkê alema îslamê, civakê ji hevdû re bê gotin, civak pirsgirêkê hev zanibî, bi derdê hev zanibin, birînê hev zanibin, yekî nexweş bî, yekî bêkes bî, bêçar bî, li hev bipirsin, destê xwe alîkariyê dirêjî hevdû bikin. Yek jî ji armanca rojî ev e. Zanê, te nefsa xwe kuşt, te nefsa xwe kuşt, te bin pê kir, te xwe birçî kir ji Rebbê xwe re, kî îbadeta xalis ji bonî Xwedê jî kê, rojî ye. Di her îbadetê de riyakarîtî heye, ema di rojiyê de nîne. Mesela, tu karî bê mala xwe Harî mitfexê bi dizî bixwî, kî bi te zanî, derkeve derve bê ez bi rojî ma. Ema ji ber ku tu Xwedayê xwe nas dikî, tu zanî Xwedê te dibînî, tu tê mitfexê, tu 10 cureyê xwarina tu dibînî jî nefsa te jî tu dixwazî, ema tu dibê Xwedayê me heye, Xwedê emirî min kiriye. Tu daxwaziyê nefsê pêk nayînî, tu daxwaziyê tu emrê Rebbê xwe pêk tênî. Yek ji va pêkanîna emrê Xwedê jî di dawiya Remezanê de fitre ye. Vê cezê ji we re hinekî behsa fitrê bikim. Zekata fitrê li taybetîka ji umetê re ye. Di dînê Îslamê de ye, di ti dîne dîtiranê tune ye. Belê. Kengî ferz bûya dana fitra zekatê, dana fitra wextê pêxemberê ma ji Mekkê hatiye Medînê di sala di dua de, sala di dua de, piştî Remezanê, piştî Eyda Remezanê bi du roja Li min bûrin. Pişt berî Eyda Remezanê bi du roja ferz bûya. Hikmetê vê na jî ev e. Yek dest dirêjkirina bal feqîr û fuqara ve ya, ya di dua kêmasîkik di rojê de çêbûbî, şaşîtîkik çêbûbî, xeletîkik çêbûbî dikevî biwara wê na. A. Yanî kêmasî û şaşîtiyê di rojiyê de paqij dikî. Çi? Fitre. Belê. Ji dema pêxemberê me gotiya Sedeqetul fitrî tuhretun lisiyamî minel-lexwî we-refî. Sedeqa fitir ji rojiyê re paqijiya û ştexaliyê gelevacî re jî paqijiya. Belê. Fitra zekatê tiştê fuzûlî di rojê de ku bê hemdî merov çêdibî, gotinên ku ji devê merov derdikevin paqij dike. Hikmeta wê dîtiranê jî ev a ku merov alîkariyê feqîra re bike. Lewra pêxemberê ma halo gotiya. Gotiya di dana zekata fitrê de alîkarî heye. Alîkariya feqîra bikin. Alîkariyê bi wan re bikin, destê xwe dirêjî wan bikin, qena parsê nekin, nekevine zehmetiyê. Belê. Di rojeke wilo de feqîra ji îhtiyaciyê. ji parsê, ji xwestinê xelas bikin. Ferziyeta wê kengî ya guhdarên hêja? Tu karî bidî, tu niha jî karî bidî. Remezana ewilî, roja Remezanê yekemîn jî tu karî bidî. Pazdehê Remezanê bide, bîstê Remezanê bide, hefta ewilî bida. Ema kengî ferz dibî? Ferziyeta wê ne kengî ya? Ferziyeta wê jî kê roja Remezanê dawî piştî goro çû ava êdî ser her kesî ferz dibî. Gereke mero bidî kê ew kesê ku îhtiyaciya wan ne heye. Tê fitra kê dî ez ê vê ji we re bêjim. Tê fitra serê xwe dî û tê fitra Wa însanê ku nefeqê wa di stûyê te de na. Ew însanê ku nefeqê wa di stûyê tu li wa dimeyzênî. Zarokê te na, pîreka te ya, di malê de xizmetçî hebe, xizmetçiyê te ya, diya te û bavê te li cem te bin, bêçare mabin, tê fitra dê û bavê xwe dî, kalikê te, pîrka te ku li cem te bin, tê fitra wa dî, ya jî te însanik bi ewladtî aniye cem xwe, tu wî xwedî dikî, tu wî mezin dikî bi xêra xwe, tê fitra wî jî dî. Xizmetçîkî di mala te de hebî, wextê ku bi nanezikê bişixulî, wextê ne bi meaş, yanî bi nanezikê bişixulî, fitra wî jî di stoyê te de ye. Fitra vana tê danî. Belê. Zarokê te wext ku balix nebûbin, yanî 15 sal nekiribin, di bin 15 sala re bin, fitra wana di stoyê te de ye. Piştî vê najîkê fitre li kê ferza li ser kê dikevî mesela me bêjin sibehî roja cejnê ye roja eydê ye. Di roja eydê de qûtê te, yani perê te, ticaretiya te, malê te têra mesrefa roja eydê dikî, jê zêdetir bi qasî got fitirê bidî malê te, serweta te, perê te hebin tê fitirê bidî. Ema mesrefa te roja cejnê tune bî wê çaxê Fitre li ser te nakevî. Yanî qûtê te roja cejna Remezanê ku tu nebî, îhtiyaciya malê tu nikaribî temîn bikî heta wê derecê tu feqîr bî, fitre li ser te nakeve. Belê, me got tê fitra xizmetçê xwe jî bidî, kolê te hebin tê ya kola jî bidîn. We, belê. Fitra ji çi tê dan? Fitra şit tê dan. Gelê heremê xwarina wan ji çi ya tê ji tiştî fitra dî. Mesela bi giranî xurmeya, birinca, genima, mewîj jî çêdibin tê ji van nafiltiratî. Belê. Ca, genim, birinc, xurma ji vana tê olçekê dî. Olçek. Olçekik çiqasa? Olçekik bi kulma zilamê mezin çar kulm û nîv in. Belê. Yanî ev jî texmînan du kîlo nîv genim zêdetir. Ema ji cinsê baş. Belê. Fitra got tu bidî heger genim bî, heger birinc bî, heger ce bî, heger Mewîj bin gere tiştekî xerîb nav de nebî. Yanî kevir, herî, ax di nav de nebî. Tiştê tu ji bonî Xwedê bidî gere tiştê herî baş bî ji malê te. Innema yeteqebelallahu minel mutteqîn. Xwedê Teala dewamlî ji mutteqîna re qebûl dikî. Yanî weke kevira kayê axê wê di nav wî germî de, di nav wî birincî de wê tune bî. Me gotin yanî çar kulmûnî. Ema gere zêdetir jî bî. Gere zêdetir jî bî. Wextê wêna kengî ferz dibî roja Remezanê dawî. Wextê rojê çî ava fer êdî wê çaxê ferza tu bidî. Dana wêna ferza. Delîlê wacibûtiya wê jî ke ev a, Îmamê Umer ev hedîsa ji pêxember rîwayet kiriye gotiye, Zekata fitrê ji bedêla kolê xwe va, ji bedêla zarokê xwe nêr va û nê bidin. Ji xurma ya jî kê ji cê genim hûn ê olçekê bidin. Ew olçek jî weke me gotî çiqasa bele. Me got çar kulm û nîv in. Fitr, fitr li ser kê ferz e? Li ser mêrkê musluman ferz e. Li ser mesîhiya, li ser îzîdiya, li ser yehûdiya ne ferz e. Yani ê ne musluman bî fitr lê naçî. Belê. Lewra cezayê wan a Xwedê Teala li axretê didî wan a. Di vî warî de jî Îbn Umer gotiya, Xwedê jê razî bî, fitre li ser ehlê kufrê nîne. Lewra fitir kêmasiyê mumina paqij dikî. Ê ew ne mumin in kî got kêmasiyê we hebin. Ew di nav ew xenq bûne, ew di nav qirêjê de ne. Belê. Û kêr nayê jî di dînê me de ku tu bêjî yekî fille yanî suryanî yanî îzîdî ya jî yekî ermenî tu bê zekata fitrê bide. Ew jî çênabî. Bi kêr nayê. Çima? Lewra li ser ne ferza ne musluman a. Belê. Ferziyeta wê na roja Remezanê ya dawî wextê ku ro çû ava heta li mêja eydê mutleqe gere bidî. Ema berî xwe bikî vê tengayê jî bera bidî. Bera niha niha bidin. Yani serê rojê de jî çêdibî. Ema piştî vî wextî yanî piştî li mêja eydê ku fitre neda êdî tu stûyê wî de dimînî. Bidî jê re dibî sedeqa. Bidî nakevî dewsa fitrê ema jê re dibî dibî xêr. Di Remezanê de roja dawî ku roj çû ava însanekî ku bimirî Fitre li ser wacib e. Dixwazî bera îmkana wî fitrê hebî, dixwazî ber tune bî. Ema piştî go roj çû ava zarokek bê dinyayê Piştî roj çû ava. Zarok çêbû hate dinyayê fitre li ser ne wacib e. Roja Remezanê dawî berî go gun roj herî ava însanekî go bimrî Fitre li ser ne lazim e. Ema piştî ku gunê roj çû ava û bimirî fitre li ser wacib e. Ema beriya ku roj herî ava û zarokek çê bibî dîsa fitra wî zarokî wacib e. Te fitra kê bidî? Te fitra serê xwe bidî. Ew zarokê te go xwedîkirina wa tistoyê te de ya. Tê fitra wa bidî. Ê go balix nebûna. Zarok go balix bûn, 15 sal kirin, fitra wana ne aydê te ya. Ema bi gopkêrî îş neyên, seqet bin, astengî ki bi wa re hebî, ew tiştekî îcra ne û fitrawa wê çaxê stoyê te de ye. Belê. Me got wê kî bidî ê malê wî ya bî. Malê wî na bi qasî mesrefa wî roja eydê. Ji wê rojê zêdetir malê wî hebî fitre li ser wacib dibî. Fitir li ser kê şart a, ez ê ji we re bêjim, guhdarên hêja, dana zekatê yanî fitra merov ê bidî kê? Tu zekatê didî kê, tê fitra jî dîwana. Tê fitra jî dîwana. Bes ez vê jî bênme bîra we. Îro Yanî miletê me Rojava bi rastî jî gelekî mexdûr a, birçîn a, di dorpêçê de na, ji serma diqufilin, ji nêza dimirin. Yanî wijdan gere di vir de bileyzî. Sûcê va însana çi ya? Musulman in, mu'min in, çavê wan ne daxa kesî de ye, ne eşqiyê na, ne baxî na, ne taxî na. Zanê. Zalima navik li wa kiriye gotine terorîst ji bo nî meşrûtiyeta xwe bi ehmeqa bidin qebûlkirin, bi cehla bidine qebûlkirin. Di vî warî de gere wijdanê ma hereket bikî. Zekata xwe, fitrê xwe em borde bişînin. Ev cîkê pêwîreka pêwîreka hem dînî ya, hem edlî ya, hem pêwîreke merhemetê ya, hem wijdanî ya. Ev vê jî kê zanibin. Ji bîra nekin. Heya sibehî em jî bikevine rewşa wan a. Mezê esas ê ku însana dikujin, terorê dikin, zaroka dikujin, pîreka digirin dikujin, dilê wa dixwin, dilê însana dixwin. Ew însan ji teref zalima ve alîkariyê dibînin. Ji teref zalima ve tên xwedîkirin. Ama ev mezlûmê hana jî yanî vê jî kê zanibin dîsa ez Tembaha hereketa wijdanî dikim. Belê. Fitra Remezanê dîsa dibêjin sê şertê wê na hena. Yek jê wê fitra xwe bidî, ê ku xwedîkirina wa tispê wî de wê ê ya wa bidî. Diya wî bavê wî li cem bin wê fitra wa bidî, kalkê wî pîrka wî sax bin li cem wa bî wê fitra wa bidî. Belê. Ema zarokê wî na ku balix bûbin û nikarin bişixulin ya jî nexweş bin ya jî astengî bi wa re hebî wê fitra wa jî bidî, wê fitra wa jî bidî. Belê. Ema zarokê wî na ku balix bûbin û li xwe bin, karibin bişixulin ya jî bişixulin fitra wana ne tistwê wî na de ya. Wê çaxê gere fitra wî bidî jî kê bi kurê xwe bişêwirî. Ya jî kur bavê xwe biwekilênî bêya bo fitran bida. Bes ev jî heye guhêdarên hêja. Ehlê ilmê hikmetê jî halo dibêjin, dibê go we qencî ki kir, hûn fitra bidin hina, hûn zekatê bidine hina, li cem zarokê xwe bidine wana, ya jî bêjine zarokê xwe bêla û ji te re vî pereyî zekata min e ya jî fitrê min a ê vê salê êm û diya te û bavê te û kalkê te û pîrka te na bide filan kes. Çima? Ji bo nî ew zarok jî tê bi elimî comerdîtiyê, bi elimî dana fitrê. Bi elimî comerdîtiyê, bi elimî dana fitrê. Belê. Wêdarên hêja di heqê fitrê de ev hedîse ha jî heye, Resûlê Xwedê dibêjî, Heçî fitra nabeyna erdê azmên de daleqandiya. Li min bibûrin. Rojî di nabeyna erdê azmên de daleqandiya. Naçî azmana îla ku ne bi dana zekata fitrê bî. Dana zekata fitrê îhmal nekin. Mesela ez vê jî bênme bîra we. Hinek dibêjin mirov zekatê ji welatekî bişênî welatekî ne dirust e. Rast e ne dirust e, bes wextê ku li wî welatê dûr gelekî muhtac hebin, muhtac ne wilo ku ê di rewşa wa de di welatê de de tune bin, dikarî bişênî welatê dûr. Mesela di welatê me de hinek ku di rewşa gelê Rojava de bin hene. Zarokê wana ji ji birçîbûna, ji serma, ji bêdbermaniya bimirin hene? Na. Ema êwa dimirin. Ji serma dimirin, ji birçiya dimirin. Vî ji ber wê awê mirov zekatê bişênî wê derê dirust a, çê dibî û çêtir e jî. Mesela her roj jî dibêjî. Dibê alimik heye Alimik heye bi ilmê ve meşgûl e. Ji ilm pê de ti sinetî ti karî nakî. Welew li welatkî xerîb jî bî ji bonî neşriyata ilmê wî ne dikarî zekatê bidî. Ema alimekî weke wî di vî di vî welatî de hebî tê bidî ê welatê xwe. Ema Tu nebî dikarî bişênî ji wê alimê dûr re. Çunku heyata îslamiyetê ilm e. Heyata dînê îslamê ilm e. İlm hebî musulmanetî heye, ilm nebî musulmanetî tune ye. Îro musulmanetî çima ketiye rewşeke zehmet? Di çav însana de, di çav kufrê de kêm bûye, zelîl bûye, umeta îslamê bi hev ketiye, bi fitnê, fesadiyê, kuştinê, wêrankirinê, talankirinê, yanî ev ê got li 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 Helebê jin kuştin, sînga wa qelaştin, dilê wa kirin, devê xwe xwarin, ew jî dibe misilman in. Ew jî dibe misilman in. Wilo dibêjin ez nizanim, dibê şêr şêr a, goştê însanî naxwe. Yanî di dinyayê de heywan. Ya gelê Kurd dikin, ez hêvîdar im ku Xwedê Teala jiyanê li wan bikî qitran. Xwedê Teala belakê bidî wan da ku bela xwe bile bikin, nikaribin xerabiyê bidin ti û selametî bimênin, bi tenduristî bimênin. Guhdarên hêja ez ê binerim ka di bernama me de sual hene ya na. Pirs hene ji me ya na. Belê geleka gotiye amîn ji duayê me re Xwedê ji we razî bî Xwedê we bikî şirîkê duayê me înşallah. Belê. Erkan Aydın Belê. Guhdarên hêva êja mesela Remezan Ebdan Adlî gotiya min dawet bika li qusûrê nemezênin em nikarin kesî dawet bikin wextê em dawet dikin çend car me şaşîtî ke wilo kir em poşman bûn hinek em her kesî nas nakin gotinê ne baş dibêjin bernama me diherimênin ji ber wê hawê ez lêbihûrtina we lêbihûrtina xwe ji we dixwazim Em nikarin kesî dawet bikin. Me dixwest ema mesela careke yekî mesela heta zimanê xwe di vê bernameyê de dirêjî pêxember bîla kiriyanî. Yani ji ber wê hawê dibêne gotinek heye Ne şeytên bîne ne laletê lê bîna. Yani ez bawer im ku pirê ku dixwazin jî ji niyeta qencî na, ji niyeta qenc dixwazin ez çavê we teva diramîsim. Belê. Mehmet Şîrîn Yahaç gotiya min dawet bika. Belê. Şemsedîn Qeredeniz gotiya. Belê. Îsmaîl Ocak gotiya min mêvandarî qebûl bika. Mehmet Xircî gotiya, Îsmaîl Qulanicî ewî jî gotiya, Xwedê ji we teva razî bî. Belê. Mehmet Aslan jî xwestiya. Yekî gotiye Seyda silav û rê ji te re, gelo ji bo serxwebûnê gelê Kurd çi difikirî? Wela tu çi difikirî wilo yanî gelê Kurd. Ez bawer im tu çi difikirî gelê Kurd jî wê difikirî. Ez tercûmantiya civakê nikarim bikim. Belê. Yanî însan. Çi bî her kesî wilo dizanî weke xwe dizanî belê. Belê. Guhdarên hêja gotiya Omer gotiya Xwedê şe jî razî bî. Yekî dî jî gotiya. Xwe Teala diya te jî şîfa bike. Duayê me ji bo nî nexweşê li nexweşxana teva. Xwedê teva şîfa bikî, ê tengayê de Xwedê wa derxî ferahiyê. Belê, Xwedê dayika te şîfa bikî kekê min o. Belê. Ez bawer im guhdarên hêja pirs tune na. Silavê we teva we teva silav çiya na. Silavê we ser serê min û ser çavê min. Xwedê hafizê we bî, Xwedê kêmasiya we nedî. Rica min ji we ev a, me biecibênin di youtubê de bibine abona. Abonetî ne pera ya û em dixwazin hûn me par jî vebikin ji bonî alema îslamê. Gelê Kurdistanê hemû ji me îstîfade bikî. Min ê re ji bîra nekin. Pêwîstiya gelê Kurdî herî mezin bi rastiya dîn ve ya zanê. Bi rastiya dînê îslamê ya. Xelasbûna gelê Kurd jî kê wellahî di îslamiyetê de ye. Îslametiya rastî. Ne îslametiya bazirganî, ne ya kevşonî, ne musulmanetiya ku dibêjin Musulmanetiya nerm yan jî ya hişk. Musulmanetî ne nerm a, ne hişk a. Di musulmanetiya bazirgantiyê de jî ne kevşonî jî tî ya. Musulmanetî musulmanetiya dînê xwe de ya, exlaq a, terbiye ya, edeb a. Wijdan ew edalet e. Musulmanetî ev a. Zanê musulmanî bi dev.